Şehîd rêberê têkoşîna vana şehîd sax in namirin kerem kin. Pîlanê siyasî ji serî de ser me dimeşin bes bilexes piştî Kadimî bûyî hevserokê Iraqê Meclisa Wizerayê Iraqê ê şixul gelek pîlanê siyasî ê bi hevkarê xwe Tirka û û Herêma Kurdistanê re a li ser serê Şingalê dê pêk bîne û ev tişt ji serî de redkiriye û nayê qebûlkirin jî û her ew dimisirin vî tiştî pêk bînin. Niha em ê mafê axaftinê hûn hemû vî tiştî zanin bes em ê niha mafê axaftinê bidîne hevalê Heso ew ê ji we re kerem ke biaxive. Heval hûn hemû bi xêr hatin. Em bêjin ev kombûn wek kombûneke acil hate derxistin yanî me wisa agahî da hevala. Doh kombûneke me rêveberiya giştî Em bêjin me serê sibê acil hate kirin, di wir de ev rewşa heyî û tiştê vê taliyê têne em bêjin behskirin û hatina vî cêşî wan û pîlan û wek em bêjin pîlanê û siyaseta li ser Şingalê tête meşandin me behs kir. Di wir de Yanî me got em bi rêxistina xwe ji nuha de bidine diyarkirin û bila miletê me zanibe çi di Şingalê tête kirin û çi siyasetê dixwazin di ser Şingalê û planê wan çîne ser Şingalê. Ji xwe hûn zanin em bêjin li nehê codmehê Tîfaqek li nêva hikûmeta Iraqê û Partî Demokrat de hate îmzakirin. Ew tîfaq jî hadirbûna em bêjin Emel Mitehîda û em bêjin belkî aliyê dîtir Tirka jî pîrozbayî lê kirin û belkî di balê de hadir bûn belkî ewa wan jî bû. Di wê tîfaqê de hûn zanin yanî çend xal hebûn. Yanî xalek ez ê bêjim Îdara Şingalê bê tawkirin, qaymeqaym û tîfaqeke wek em bêjin hevbeş a dîtir şirta bêne çêkirin, a siyê koçber bêne vegerandin û a çarê jî avadankirina Şingalê. Em weke rêveberiya xweser em ne dijî yekê ji van hemûan e. Yanî weke rêveberî em jî 24 saeta van tişta dibêjin, em dibêjin bila avadankirina Şingalê û qaymeqayme jî em ne dijî ne. Bes em li dijî çî ne? Ev tifaq me red kir. Em li dijî çî ne? Em li dijî wê ne qaymeqaymek careke dîtir bi wî şiklî bête danîn. Yanî qaymeqaymek di ser navê Partî Demokrat ew wedî Xidir Reşo kiribûn weke gotineke me Şingaliya got çi Hesen Keçel û çi Keçel Hesen. Çi Mihema û çi em bêjin Xidir Reşo. Herdo kadrê di partî ne, herdo vî tiştî ew dikin. Yanî di vê derê de qaymeqaymek belkî misteqil nebe. Yanî misteqil di Şingal de belkî kêm bin, însan rastiyê bêjin. Bes ne em bêjin ne misteqil. Bila qaymeqaymek bibe qaymeqaymê Şingalê, kerem tamam. Bila qaymeqaymek bibe qaymeqaymê Şingalê, xelkê Şingalê jê xweş be. Xelkê Şingalê jê radî ba. Ne qaymeqaymek bibe xelkê Şingalê girêdayî aliyekî ba. Heke girêdayî aliyê me jî be şaş e. Em vê vekirî bê em weke rêveberiya xweser em naxwazin her tişt. Nuha ez ê bêjim belkî Fehid qaymeqaym e. Fehid gelek caran bîdayê dijî me jî bû. Em ne dibêjin me ale hemû bes miletek jê radîbû ma got ser çava yanî bi wî şiklî ba em diradîne bes bêjin yan Mihema wê yê yan Xidir Reşo yê yan ele Partî Demokrat yekî deyne weke rêveberiya xweser em vî tiştî qebûl nakin û me daye diyarkirin ji wan jî re û em bêjin ji alemekê jî re qaymeqaymekî bi wî şiklî Diravekî careke dî ji xelkê malmîratiya Şingal re hat bên bidizin em qebûl nakin. Wan pîlanê wan hemû wek em bêjin kemiyeke dirê ve hadir bû Şingalê re wan di vî qaymeqaymekî deynî wî diravê weke Sîba Şêx Xidir û Til Izêr bidizin. Ê xwîna van şehîda bidizin. Mesela wan ev bû. A dîtir wan got koçber vegerin em. Zanin koçber vedigerin û hûn hemû jî zanin û gundê we hemûa jî rojane koçber vedigerin. Belkî di ragihandinê di xwe de wisa dikin yanî dibêjin ji 20% Şingalê vegeriyane bes 65% Êzidiya vegeriyane. Em nabêjin ê Şingalê. 65% Êzidiya vegeriyane ciyê xwe. Bes ew wisa dikin yanî ew bikin dibêjin koçber ma got bila miletê me zanibe koçber kî ne. Koçberê û behsê dikin kî ne. Ew dibêjin bila kî koçber vegerin. Ew dibêjin bila Tad vegerin, Mitêwta vegerin, Serhokî vegerin. Ev derdorê me ev ê fermana me rakirin ew dixwazin ew vegerin. Dixwazin Qapûsî û Kunrovî vegerin. Em vekirî ji we re bêjin meselê wan vê taliyê jî gotine me yanî ev ê vegerin. Yanî bê weka me gotinê me Şingaliya ne ker ketiye û ne hîz deryaye. Tiştek çê nebûye. Yanî ne fermanê Şingalê rabûye, ne keçeke Êzidî çûye, ne tiştek çêbûye. Ew dixwazin Qapûsî û Kunrovî vegerin. Dixwazin Kurmancê Şingalê vegerin. Belkî berî çend roja we dît kombûna mihafida ba mihafidê Mûsil bi nûnera Min Muntehîda tê de bû. Tîfahê Mihemed Kato jî anîbûn di wê kombûnê de. Û ew rabû û peyv jî yanî wî digot ku ji 45% Şingalê em sinane û lazim vegerin. Yanî dixwazin careke dî yê weke Tîfahê Mihemed Kato vegerin we dî bi kuştina kurekî wî hate kuştin 45 xortê Êzidiya ketine hepsê de. 45 xortê Êzidiya. Em meselê wan ev in. Yanî a vegeriyanê yanî em dibêjin bila miletê me vegerin. Em ê dibêjin bila bisilman jî vegerin. Em ê bêjin Sina jî, Şîa jî, Mesîhî jî. Her însanek vegere bes însanê destê wî di xwîna Êzidiya de be ew naye Şingalê. Bila her gundekî ji van, muxtarê wan, berpirsyarê wan, 10 însana ji gundê xwe derîne bêje van keçê de Êzidiya firotin bila bên vegerina gundê xwe. Bila bêne malê xwe de. Ê em bêjin yanî ji berê de em nabêjin em hemû bakirê yek naşewitînin. Em zaninê baş hebûn û ê xerab hebûn. Bes bila xerabê xwe derînin da em karibin bêjine başê li wan kerem kine ciyê xwe. Bes ew xerabê xwe careke dî bîne nê me de û fermaneke dîtir serê me rakin ev tê te redkirin. Ji aliyê me rêveberiya xwe ser ve ma got bila miletê me zanibe. A dîtir şirtayê heke bêjin wê êne nivîsîn. Ez dibêjin 1000 şirta ji Şingalê 1500 ji kampa. 1500 ji kampa wê kî be? Wê ne kurê van rezîl û belengaza be. Hûn hemû baş zanin. Wê kurê kadirê partî bin. Wê pêşmergê partiyê ne nivîsîn li wan kampa de. Careke dîtir Partî Demokrat wan kadir û pêşmergê xwe wê ke polîs û şîne Şingalê. Ew însanê xwe. Nayên kurê rezîl û belengaza bila bigerin her maleke Êzidî ev belengaz bila di gunda bigerin belengazê di gund binivîsin wele berî hemû em ê muhirkinin ser. Bes ew careke dî wî şiklê û bikin em vê red dikin. Em dibêjin 1500 jûr ew bikin, hezarê dîtir jî di vê derê hinek însana ew bikin bêjin na yan navê vî derket yanê vî ji xwe ew zanin çawa dimeşînin. Mesele vir de ya. A dîtir avadankirina Şingalê em herdem li vê re ne û ê xizmeta Şingalê dike rêveberiya xweser e. Ev çend sal e hûn hemû zanin. Bes avadankirina Şingalê el destê xelkê Şingalê de be û miletê Şingalê de be û avadankirineke bi edalet be berî her însanekî em ê xizmeta wê kin. Em ê xizmeta wê kin. Bes avadankirinek kemiyê dirê bên û bidizin em qebûl nakin. Em qebûl nakin careke dî keda vê malmîratiya Êzidiya, vê te'b û zehmeta Êzidiya, xwîna van şehîdê Êzidiya, van hestîkê Êzidiya însanek bê ticaretiyê pê bike. Em vê red dikin. Me got bila miletê me zanibe. Ew wedî çend kombûn û em bêjin hevdîtinê me çêbûn. Wedî hilwestên milet û midahrên milet çêbûn em vî tiştî qebûl nakin. Vêja af niha el mefera çi xûşkî mavê çi jî bê niha el roja xwe 25 a berdewam bê çê raya xwe bidê dinyayê ku em dinya zanibê em van pîlanan nerayîna weka meselek heye ku fogel hemil helawa foga îbada kamil ji me re hatî van pîlana dewlet û iqlim Kurdistan û heta Ummul Mutahîda ser van tişta ser me çêkê. Yanî man û nemana me ye. Hûn çend temam zanin nemana me ye ev navê Êzidîtî ye, em hemû Êzidî ne. Bes ji aliyê rêveberiyê jî wê rojê li desta rêveber me jî terha me jî muxterehek çêkir. Me got bere çîqik nîzama siltewî rêveberiya me de hebe, li karê me de hebe, em karekî bikin nîzameke çîqikê siltewî me negotiye em dijî miletê xwe rabin em weka a mixaberatê Iraqê berî em ham bigirin û li hepsa kin û bikujin. Me got em nîzameke siltewî çêkin çîqikî em karekî xwe çiya Şingalê ev muxtereh me da Rêveberiya xwe li desta rêveber me îqtîrah kir. Me jî hêvî heye ew galgala me jî li desta rêveber ew li rêveberiya me jî min girtî cih bigire. Min muxterih kiriye hevalê Heso jî xwe zane ew muxterih çi ye û hemû pê qanih bûn ku me vî vî tiştî bigir. Me vî ev tişt li Çiyayê Şingalê de çê bibe. Weka muxîfikê, weka tirsikê çêbibe. Ne hema hema me hemişka me got baz dan, Kurdistanê baz da, êzdî me pê re baz da, Kurdistan hat, êzdî pê re hatin, Kurdistanê baz da, miletê me pê re baz da. Baş e, şeref û namûsê te şinga çi re tu pê baz didê? Bes çavê me bi rastî weka miletê Êzidî li berêz Kadimî bû ne bi şiklî. Ne bi pîlankê bi didê Êzidiya şêka. Çavê me îlê bû me got baş e berêz Kadimî bû ez Reîs Wezera Iraqê ew jî berî nihankê îl hikûmeta a berê de bû hikûmeta Sedam de bû rehma li Sedam bê li hikûmeta wî de bû me got çêxkî kêrtê î şedîd bê. Bi Salhê Eqeliya, Salhê ev pêkhatî ev ên bindest, Salhê wan peyve bes mixabin ço pîlaneke bi Herêma Kurdistanê re çêkir. Ew pîlan çî bû? Bes cavê me lê ne vî şiklî bê. Java ka ê pîlankê çêka ka bixwazin ka kî bû sebeb siqûta Mûsil.